Dersmi pirozbahiyên yekê gulanê roja karker û ketkarên cîhanê dibin pêşengeya platforma sendîkayên Dêrsimê û civata gel a Dêrsimê de hat li darxistin. Bi hezaran karker û ketkarên ku li ber nexweşxaneya kevna bajêr li hev civiyan heta meydana Seyid Rıza xwe pêşandaneke rengîn saz kirin. Piştî axaftina hevşaredar û nûnerên sendîkayan karker û ketkaran bi xizmên xwe re li qadê govend gerandin. Rojeva ketkaran jî wekî pankartên wan rengîn û cor bi cor e. یک کلان و انترناسیونال که همو جهانه یا همو کتکارایه و ام جسر ناوه کده جارک دینه انترناسیونال را جدی بیجن کار آشتی آزادی و ببین یک گل بندست گل کتکار ام ببین یک اتفاق خواه بیک بینن. Digel daxwaza kar û ewlekariya kar daxwazên herî serekeyên xelkê aştî, yeksanî û demokrasî ye. Lê ji hemûyan zêdetir xelk dî dixwaze çareyek ji meseleya Kurd re bêdîtin û wedî xwîn nerije. Hora gola xizî canzara qusur dîr bero. Ma canzır yani keder canzır nedo. Cenci weş ve rabineci barış bivon. Hora cenci bixeleşi, devletiş bixeleşi, piya jimine piya yani eşit yani piya yaşamış ve Roza khair vazon. Andina cenzima memre, endi barış, endi vaybren, endi kardeşlik, endi goyn vindero. Nara tepe endi nivazam cenzima şere burra bimre. Bi boneya vê roja navnetewî Dêrsimî hêviyên xwe êş û azarên xwe jî tînin zimên. Di serê her gotina wan de gef û hereşa Daişê ya li dijî Rojava û Başûrê Kurdistanê heye. Xema xuşk û birayên xwe yên dibin metirsiyê de ne dixwe û di yekê gulanê de daxwaza tifaq û yekîtiyê dikin. Kamka o zulüm kerdon nalet bu. Yani na işçi vejiye kamka puşta dana dina hak bela ve yine azad bu Kurdistan bize yek plan şu kulağına pimbarak bu. Xwendekarên beşa Kirmanşkî Ango Zazakiya zanîngeha Munzûra Dêrsimê jî doza perwerdeya zimanê zikmakî dikin. زون ما ده ما پروردهی ببینی ما پروردهی زون خو ببینی ما پروردهی زون بده قجون خو موازم که مازون خود eğitim bibini menara tepeye domanımı asimilasyon politikası devlet işe yaramış ne ben nitadını bana yani. Herçend pirozbayên yekî gulanê ji bo kar, bêkarî û ewlekariya kar û ji bo mafên ketkar û karkenan werin li darxistin jî li Dêrsimê daxwazên netewî mora xwe li vê rojê dixe. Serkanên ce meydana Seyid Rıza Ruzaw Dêrsim.